Şerê welatan temaşevanên hêja ne weke şerê eşîretan e. Yanî heta berî salekê jî te digot qiyamet rabe jî Erdogan û Esed wê li hev neyên, a wê heta heta dijminê hev bin. Ji ber ku tiştekî xerab nema û ji hev re negotin. Lê siyaset e. Di siyasetê de her tiştek çêdibe. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan eşkere got, Dem hatiye ku ew û Serokê Sûriyê Beşar el Esed êdî bicivin. Erdogan di civîna partiya xwe de axaftineke dirêj pêşkêş kir. Tê de behsa pêwendiyên li gel Serokê Sûriyê Beşar el Esed kir. Piştî 11 salan êdî bûza qeşaya di navbera Enqerê û Şamê de dihele. Ji xêra Kurdan re ye, ji şerê Kurdan re ye, ev hîn ne diyar e, cihê gotûbêjê ye. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan got, ew serê vê sibê zû bi Serokê Rûsya Vladimir Putin re civiyaye ya jî axifiye. Behsa gelek mijaran kirine, behsa civîna serokên îstîxbarata Tirkiyê û Sûriyê kirine, behsa civîna wezîrên berevaniya Tirkiyê û Sûriyê û Rûsya kirine ku li Moskow çêbûbû. Erdogan eşkere got, Êdî wê wezîrên wan yên derve yanî wezîrê derve yê Sûrî, Tirkiyê û Rûsya wê bi hev re bicivin. Piştî civîna wezîrên derve êdî dor tê civîna di navbera Recep Tayyip Erdogan û Serokê Sûrî de. İşte bu sabah Sayın Putin'le bir görüşmem oldu. Vê sibehê ez li gel Berêz Putin axivîm. Em bi berfirehî li ser şerê Rûsya û Ukraynayê axivîn. Li gel vê jî me li ser wê yekê gotûbêj kirin ku em dikarin li navçeyê çi bikin. Me peywendiyên Tirkiye û Rûsyayê nirxandin. Me li ser pêşhatên li Sûriyê gotûbêj kirin. Hûn dizanin weke Rûsya, Tirkiye û Sûriyê li Moskoyê civîneke îstixbaratan û wezîrên me yên berevaniyê çêbû. Bi vê jî me proseyek da destpêkirin. Piştre jî wezîrên me yên derve dê civîneke sêalî pêk bînin. Piştî wê li gor pêşhatan em ê dê di asta serokan de bicivin. Derdê me li navçeyê parastina aramî û serweriya aştiyê ye. Sağlamak, bölgede barışı egemen kılmak. Berpirsekî Komîteya Lihevhatinê ya Hikûmeta Sûriyê ragihand ku opozisyona Sûriyê ne aliyekî dan û standinên di navbera Enqere û Şamê de ye. Çarşema borî duh yanî bi navbênkariya Rûsya her du wezîrên ne duh, çarşema berê ne a borî. Wezîrên Berevaniya Rûsya, Sûriyê û Tirkiyê li Mosko bi hev re civiyan û berî wê jî serokên îstîxbarata her du welatan civiyan yanî îstîxbarata Sûriyê û Tirkiyê. Girêdayî vê mijarê berpirsê Komîteya Lihevhatinê ya Hikûmeta Sûriyê Omer Rehmûn dibêje ku ti agahiyeke opozisyona Sûriyê di derbarê wan danûstandina de tune ye û ne diyar e deverên di bin kontrola opozisyonê de ne wê bêne gotûbêjkirin yan na. Ev çend roj in li herêmên di bin kontrola opozisyona Sûriyê de Ew jî deverên girêdayî Tirkiyê ne li dijî nêzikbûna Enqerê û Şamê xwepêşandan têne kirin.